Xelkên bajarê Qamişlo îro ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dest bi çalakiya greva birçîbûnê kirin. Çalakî di çarçoveya piştgiriya çalakiya girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê hat destpêkirin. Beşdarên çalakiyê diyar kirin ku armanca wan ji çalakiya greva birçîbûnê ew e ku dengê xwe bigihînin raya giştî û sînorekî ji kiryarên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî girtiyan were danîn. Her wiha beşdaran tekez kirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were ew ê çalakiyên xwe bidomînin. Tê payîn ku ev çalakî heya sibê jî dewam bike. Hatina me îro li bin konê çalakiyê, çalakiya piştgiriya bi hevalên ketine greva birçîbûnê li zindanê Tirkiyê de. Ew hevalên ê doza pkk ge ji 27 mijdarê de hetanî dest pê kirine ji xwe hetanî çalakiya we hetanî 15 sibatê dewam dike. Ev çalakiya me jî wê du roja dewam bike. Îro 14 heyvê û 15 heyvê sibe jî dewam dike. Li vê dekê ev çalakî jî her kes tê bin hazir dibe. Ji hemî saziyan, ji hemî partiyan wên bên bin hazir bibin. Ji bona xatirê piştgiriya xwe ji bonî greva birçîbûna a Bakurê Kurdistanê li zindanê Tirkiyê de ku îro tê çêkirin ji aliyê kesên wek dibêje girtiyên doza pkk li wê dekê ji aliyê wana dihatî darxistin evaya jî piştgiriyekî ji bona wana ye. Bi rastî ev piştgiriya hanê ji bona çi me pişta wan digirin. Ji ber ku Seroka Pofserê 25 sala di nava zindanekê de, di nava grevekê de, di nava çar dîwarên teng de dimîne. Hemê rengên eşkenciyê li ser tê meşandin. Derveyî pîvanên exlaqî, derveyî pîvanên navnetewî. Ji bo azadiya Rêber Apo, ji bo ku em karibin vî Rêberê hanê ji zindanê derxin, divê berî her tiştî civaka Kurd bi hemû beşê xwe, bi hemû rêxistinê xwe, bi hemû qewmiyatê di vê dekê de gerek bibe yek gotin, yek dest ji bo ku em karibin vî Rêberê hanê ji nav destê dijminê xwe derxin wî azad bikin di nav xwe de. Pirsgirêka Kurd çi carî di Rojhilata Nêvîn de û di her çar perçeyê Kurdistanê de hel nabe heger rêbertî ne ew di serî de be. Ji bo ku em karibin vê rêbertiya hanê rêbertîk azad belkî rêbertî îro ne rêbertiya gelê Kurd e û ne rêbertiya çend qewmiyat in îro rêbertî rêbertîk umemî ye.